Li pişt pêla êrêşkariya nû ya PKK'ê li dijî Pêşmergê Kurdistanê çi heye? Medyaya PKK'ê pêleke nû ya bêrêzî û êrêşkariya li dijî Herêma Kurdistanê û hêzên Pêşmerge daye destpêkirin. Li pişt wan nûçeyan ku li ser dirûşma pdk rê ji bo artêşa Tirk çêdike ku di medyaya PKK'ê de hatiye weşandin bi rastî çî rû dide? Pêşmerge rê li ku derê çêdike? Li gor agahiyên ku me ji çavkaniyên herêmî û gelê deverê girtin, li herêmê rêyekê ku ji nû ve were çêkirin tune. Ji Parka Berê Sûrê ku yek ji parkên herî navdar ên Kurdistanê ye û dikeve Amêdiyê ku rojane bi sedan kes tê de dimînin. Ji bilî rêya ku diçe meqerên pêşmerge tu rêkên dîn çênebûne. Çêkirina vê riyê beriya du sala dest pê kiribû. Yanî riya ku hatiye çêkirin ji xeynî serweriya pêşmerge li wê derê tu sûdê nade tu hêzekê din. Ger ev rê ji bo artêşa Tirkiyê bihata çêkirin wek ku medyaya PKK'ê dibêjin wê artêşa Tirkiyê bi tang û topên xwe ji nava bajêr re Amêdiyê û ji seyrangeha Sûlavê re derbas bibe. Lê ji Amêdiyê leşkerekî Tirk jî derbas nebûye. Rêya ku hatiye çêkirin Tenê rêyeke ku diçe sengerên pêşmergeyên ku Amêdiyê diparêzin. Yên ku vê yekê baş dizanin PKK'yî ne. Lê bê guman berevajîkirina vê nûçeyî bi mabesta armancekê tê kirin. Wisa xuya dike ku derewên medyaya PKK'ê ya li ser gotinên pêşmerge ji bo artêşa Tirk rê çêdike beşeke ji kampanyaya ku ji aliyê berpirsên payebilindên HPG û medyayê ve hatiye pîlankirin. Ji ber ku Fermandariya Biryargeha Navendî ya NPG û medyaya PKK'ê ev nûçeya sexte parve kirin. Yanî di heman rojê de Fermandariya NPG Navenda Parastina Gel bi gotina divê pdk rêyan çêneke daxuyanî da û yekser ajansa ANF'ê ya PKK'ê ku li Ewropayê weşanê dike dîmen weşandin. Ew tê wê wateyê ku nûçe ji berê ve hatiye amadekirin. Ji ber vê yekê mîmarên vê çîrokê kî ne? Helbet HPG û fermandariya NPG anku Murat Karayilan e. Li aliyê din navenda çapemeniya PKK'ê ya li Brukselê Ferda Çetîn û saziyên ragihandinê ne. Bi rastî jî fermandariya şerê Zapê li Brukselê ye. Ji ber ku li Zapê tu şer tune. Tenê çapemeniya PKK'ê şer dike. Yanî nûçeyên ku dibêjin Pêşmerge rê li ber artêşa Tirkiyê vedike ji serî de derewekê koordînekirî ye. Îcar çima? Ger em eşkere bibêjin hêzên HPG û fermandariya NPG ya di bin fermandariya Mirat Karayilan de têk çûne. Ger Karayilan berpirsê leşkerî yê welatekê ba wê ew ji kar hatiba dûrxistin û li dadgeha leşkerî da were darizandin. Ciwanên di nava refên PKK'ê de dibe ku li herêmên operasyonê jiyana xwe ji dest dabin. Lê ev têra veşartina têkçûna Murat Karayilan û tevgera ku ew temsîl dike nake. Pkk hemû şervanên xwe dane kuştin û bê manewiyat kirin. Lê rexmê vê belavbûn û têkçûna xwe jî dîsa pkk dibêje ez li hember artêşa Tirkiyê bi ser ketim. Şikestina xwe ya mezin dixwaze bike stûyê Pêşmergê Kurdistanê. Bi dawiya meha Îlonê re ji ber şert û mercên demsalî dê operasyonên Tirka gav bi gav rawestin. Wê demê bîlançoya rast a şer wê eşkere bibe. Artêşa Tirk kete ku derê ku der girt. Li ku derê artêşa Qarayilan li ber xwe daye û parastiye wê derkeve holê. Pkk û medyaya wê bi rastî jî bi wan nûçeyên sexte dixwazin vê encamê veşêrin. Her wiha xwe amade dikin ku mijara pêşmergeyên roj li Xelîfanê gerîlayên me şehîd kirine ku ji par were danîbûn aliyekê ji nû ve germ bikin û derxin pêşberî raya Kurd. Di tevahiya havînê de pkk bi rêya çapemeniya xwe wisa nîşan da wekî ku li ser xeta Zap Metîna şer heye. Lê navendên medyaya pkk yên Brûksel, Silêmanî û Qamişlo daxuyaniyên bêaqil û bîlançoyên werimandî belav kirin. Digotin ku cenazeyên leşkerên Tirk jî di destê me de hene. Lê belê di wan herêmên ku tê behskirin tu perçûn û berxwedan çênebûne. Artêşa Tirk ji roja ku operasyona 14 Nîsanê dest pê kiriye heta niha wekî ku mûyekê ji nivîşkî derxe ketiye hemû qadên geliyê Zapê. Bi mixabinî ve Artêşa Tirk li herêma Zapê 90% gihiştiye hedefên xwe. Di daxuyaniya NPG'ê de gotinên wekî Pêşmerge dixwaze bi çêkirina riya harîkariyê bigihîne leşkerên Tirk yên ku me li şikefta birîndara û girê Warxel tengav kirî hene. Ya Star! Ka çi eleqeya Serê Sênya û Warxelê bi pêşmergên berê Sûlê re heye? Heke hûn dixwazin derewan bikin jî qet nebe bila piçekê nêzî rastiyê be. Warxel û şikefta birîndara Serê Sênya warê coğrafî de tu eleqe li gel Amediyê tune. Şikefta birîndara Sênya di sibeha çardehî Nîsanê de ji aliyê dewleta Tirk ve hatibû dagirkirin û ji wê rojê heta niha hêzên HPG'ê yek gule jî neteqandiye dijmin li wê herêmê. Pêdivî ye ku pkk hesabê riyên ku artêşa Tirk ji Bakur anîn herêma Başûr bide. Ya rastî divê ji PKK'ê bê pirsîn ka çima ew rê hatine çêkirin. Ew dever hemû biryargeh û miryargehên PKK'ê bûn. Digotin em we nakin ku teyr jî li ser wan deveran bifire. Lê niha artêşa Tirk rêyên cotsayer yanî çîftşerît qîrkirî li Herêma Parastina Medya çêkirine. Pkk berpirs e ji hemû rêyên ku leşkerên Tirk çêkirine ku ji Qilabanê heta Şemzînanê dirêj dibin. Dema ku ew rê hatin çêkirin, pkk bac û xerec ji meqawil û yanî taşaronên rê çêdikin distand. Îro li ser wan riyan dewleta Tirka leşkeran dişîne başûr. Mînak, gelo kê rêya du sayît yanî çîft şerît û asfalt biriye Ertûş? Ertûş û Geliyê Kinyaniş navenda hêza leşkerî ya HPG û PKK bû. Rêyên ku diçin Doskî Jorî û Ertîs û Hesarê û Serê Darê, Kahniya Ga, Werxel, Mizirî Jorî û Serê Botînî û Tepê Xwedê heya Evdalkovî û Ermûş tevahî Xakurkê. Hemû rê ji bakur ber bi başûr ve hatine çêkirin û herêm jî ev e 40 sal e di bin serweriya PKK de bû. Heta niha ji başûrê Kurdistanê ber bi aliyê bakur ve yek kîlometre rê nehatiye çêkirin. Tişta ku divê pkk bi rastî behsa wê bike ew rêyên ku weke otobanê di bin kontrola pkk de hatine çêkirin. Di dîroka Komara Tirkiyê bi qasî niha rê li ser çiya û baniyên Kurdistanê nehatibûn çêkirin. Ev hemû bi saya serê pkk hatine çêkirin. Pkk dagirkerî hem di warê fikrî û hem jî di warê erdnîgarî de belavê hemû Kurdistanê kir.